Ma xwesta rokê bi ber vîdî ev dernekeve. Şehîd namirin! Bijî berxwedana Rojava! Azadî her ku nîşana zelî. Tirs, sebî, koçberkirin wê êdî nikaribî rada vê gelê wan dayika bişkîne. Çima? Rastî di elana van şehîda de ji xwe hemû malbatên me welatparêz in û qehreman in. Lê di dayika di axaftin gotin. Yek jê dayikekî kurdî resen bû û yek jî dayikekî erebî resen bû. Yekê ji wan got, Got, Bira şehîd Xorşîd qehremaniya wî, fedakiriya wî, fedakariya wî bira qurbaniya hemû gelê kurd be. Di hizûra van şehîdên pîroz, van petrawanan de em dubare bejna xwe li hemberî ked, xwîn û xwêdana wan dirijînin û soza xwe ya berxwedaniyê ya dewamkirina rêya wan dubare dikin. Em dibêjin ey şehîd xwîna te wê li erdê nemîne, em ê ala te û çeka te her tim li jor bihêlin. Rêka ku te dayî pêşiya me, em li ser wê rê ne. Eger pêwîst bike em hemî di oxira vê xakê de ji bo vî gelê welatparêz, ji bo vî gelê hêja em can bidin, em hazir in. Esselamu aleykum eyyuhel ebtal. Esselamu ala erwahi ebnainel ebtal. Esselamu ala melaiketil erdî ve nucûmis sema. Esselamu ala ebnaina ellezîne dahhaw bi exla ma yemlikûne min eclina. Men mate dûne erdihî ve irdihî fehuve şehîd. Esselamu aleykum ya ebnaina el-kiram entum ellezîne tec'alûnena nenamu biselam ne'îşu biselam nesteti'u en Ne'kule biselam min ecli tedhiyetikum bidimaikum et-tahire ya melaiketel erd ya nucumes sema eyyuhet-tahirun eyyuhel-etqiya ya ebnael-cenne entum lestum ehyaen fî qulûbina feqet bel ehyaun inde rabbikum turzaqûn. Berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî, Çiyager, Armanc. Nav û paşnav.